Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja em li Kurdistana Başûr li mentîqa Berzan em li gundê Berzan in. Di derheqê malbata Mela Mistefa Barzanî em hevpeyvînê bi Barzaniyar dikin li gundê Barzan. Qismê yekem bi rastî me bi Seyda Mele Eyûb me di derheqê Şêx Mihemed, Şêx Ebdulselam, Şêx Ehmed em negihaştin Şêx Ehmed, Seyda Mele Eyûb behsa Şêx Mihemed û Ebdulselamê yekem û yê duyem behsa wan kir, behsa Şehadeta Şêx Ebdulselamê duyem kir. Îro jî di bernama xwe de qismê duyemîn em ê bi behsa Ehmed Şêx Ehmedê Barzanî bikin. Wê Mam Bedirê Barzanî ji me re behsa Şêx Ehmedê Barzanî bike. Înşallah wext bimîne wê xisletê Şêx Ehmedê Barzanî ji me re bîne ziman. Paşê mêvanê me yê dî yê bernamê înşallah wê behsa Dîsa şoreşa Barzanî ya behsa Seydayê Mela Mustafa şoreşa wî bike û bi vî şeklî bernama xwe em ê bi dawî bikin. Mêvanê me yî bernamê Mam Bedir Barzanî ye, Mam Selîm Barzanî ye, Şêx Umer Barzanî ye, Mam Muhêtîn Barzanî ye û Seydayê Mela Eyûb Barzanî ye. Hûn hez dikin ez ê de dirêj nekim, dema me kurt ê. Ez ê bizîvirim ser Mam Bedir Berzanî, Mamo hûn bi xêr hatine bernama me, ser çavar hatine. Me bi xêr hatine weke bi navê Xwedê û mezin bû. Xwedê ji we razî be, mala we ava be we deriyê xwe vekir boy bernamê em spasî û pîrozbahiyê xwe pêşkêşî cenabê we û hemû Berzaniya dikin. Mamê Hecî ez dixwazim hûn ji me re Behsa Şêx Ehmed Barzanî bikin. Çunkî di dîroka Barzaniya de, di mentîqê de heta di dîroka gelê Kurd de cihekî wî muhîm heye Şêx Ehmed Barzanî. Heta sala 1969 wefata wî yanî belê xizmetê wî, xebatê wî, tekiya wî, toba wî, mucadela wî, ya ji bo dîn û mîletê wî ya ji bo herêmê û mazlûma bi rastî cîkî girîng heye di dîrokê de. Ez dixwazim ji jiyana wî hûn ji destpêkê de dest pê bikin, ji wîladeta wî heta fêrbûna wî yê ilim û heta şoreşa wî. Îca eger basê Şêx Ehmedê Barzanî bikeyn, hîmet û bereketê tu hazir bin. Şêx Ehmedê Barzanî serwextê we, terîqeta we, Teqrîbe bêjîn lê dî bi qewettir bû. Yê Şêx Mihemedê digotê mirîd, yê Ehmedê Barzanî gotê tabi. Yanî tabi'ê heqiyê. Şêx Ehmedê Barzanî wesfeta wî ew bû, tifaq bin, çawên gul feqîra hebî, xedrê lê kudo neken. Heta navê parey nedigo, emir kir filûska. Yanî çinko kelîmeyeka hey dînar, dî nar. Tu tu ê kelîmeyê bige layekî agre layekî gerê to sedîne. Basî nedikir, emir kir filûska. Şêx Ehmedê Barzanî hakimekî adil bû. Şêx Ehmedê Barzanî nishetê we û ewa we Temahî temarê miletê xwe nebû. Heke ji te ji Xwedê penêsîbe dikir wa lê teçiyayê yek çişt yê milet e. Em e dibêjînê zikat, niza hewa çi dibêjinê. A zikat. Zikat ewiş ê dexlê ne yê parey. Xirwet kir ta te tekiye da mêwan û qewm û miletê xwe. Xoy miletê Bazan li 607 şîretayê pêk hate. Bizûrîne, Gerdîne, Hirkîne, Şêrwanîne, Dolemerîne, Berojîne, Nizarîne. Ew in di eşîret e. Şêx Ehmedê Barzanî hakimekî zorî adil bû. Hakim ke her Xwedê ye, berê li wê pê da. Nûra Xwedê li ser qelbê wî bû. Îzo mesela Şêx Ehmedê Barzanî. Bi dirêjî bas keyn zor e. Ema bi kurtî ewa Xwedê kerem te ge Şêx Ehmedê Barzanî kirdi yanî ye cuda bû li hemû kes. Xerkek welo çêbibû ne tema yanî sê newe bûn. Hindek li ruhê netirsiyan. Hindek li bin teqdîra Xwedê bûn, îbadet ya nekir. Hindeka kesabete kir lerziya evê. Yanî sê mecmûe bûn. Îca Xwedê Teala kerem kirdibû, kerem tike kirdibû. Daîmî emrê wisa bû çavê wal feqîrê bî. Tabi ya here muhîm emrê wisa bû ku çavê wal feqîra bî. Mesela 32 ê hatiye Turka çûyê layê Wanê. Piştî hîncê hatiyo ê nefî kirde. Çûyê nav Ereba û hêdî hêdî hatiyo Suleymaniyê. Yanî nefiya wî jî boy mafê milet bû. Mafê milet bû ser mafê miletê yanî nedikete ewa zulmê. Tabiî ne zulmê nedikir. Zulm qebûl nedikir. Zulm qebûl nedikir. Meselen hakimê jî adil bû, hakim ke her Xwedê ye. Îca piştî hîn jî dirêj nake hîn wextê Tirka hate holê hatê. Mela Mustafa Xwedê kerem te girt û qaîdê jî muhîm bû. Ez nizam sera wê baxom. Bi du nefera fîlarî kir pena bergê melayetî hate Îranê û hat û mentiqeyê girt û şoreşî kir dirêj nakem. Xwedê kerem kir mala şêxa me hatna. Hatn û mifozatî gel hikûmetê kird û hepsî berdan û Cêm tiştekî eway erzaq û ştîl hikûmetê wergirt. Babê Selîme Eshed rehmeta Xwedê ser serperestiyê wî tiştê Eshed bû, Eshed Xoşewî. A. Ew bû heta ew ê mefazatê xilas bû, bû oşar. Em şikestîn çoyne Îranê. Soyne Îranê emrê min hin jî sal û nîwek bûye bo agadariya tu. Wê demê de. Wê demê de. Êca Soyne Îranê min dê du sala. Barzanî pe 500 nefere hate hidûdê Tirka û Iraqê û Şêx Ahmed hate deşte Diyanê. Li wê teslîmekî dabûn. Piştî hincî hikûmetê dest hawêtê girtin. Şêx Ehmed birde Besra çend neferê mala waş zincîr kirine pêyê we. 11 sal û çend hey we. Piştî hincî Xwedê kerem kir înqilaba Ebdulkerîmê kiriya. Şêx Ehmed hat û tekiyayê 58. Şêx Ehmed hat û tekiyayê. Tu nav qewm û miletê xwe bû, miletê xwe daîmî dawetê layê heqiyê û çakiyê û edaletê û pêkvejiyanê û tifaqê û emanet kir. A Xwedê kerem te ge kir. Îca. Di bibore Momo, di jiyana Seyda Mela Mustafa de jî bêyî wî tu car hereket nekiriye, bê Şêx Ahmed. Heskê dêlo tu wê bêjim. Belê. Yanî xweyî feraset bû Şêx Ahmed. A min gul Mela Mustafayê bû, emir kir emrê min li 14 û 15 Ez ê havê tu me bewê şolê. 40 zahir 40 batin. Min bê wê pêngavek navêtiye. Pêngavê tu tê gel be batîn ya zêde. Belê belê em tê digên. Îca ew ji hemik eger rê to kerema Xwedê. Li Kurdaş qaîdekê peyda bû ya bênê Mela Mistefa. Ez bawer nakim kesî dî we peyda bibî. Li du riya wê te înşallah dê idamê de neşolê. Ema kes wekû çê nabît. A êza Şêxê Barzanî ma heta sara 69ê hin jî wefatî kir. Wextê nexweş bû ez ê hatiyê re. Te wî dît? Ez ê hatiyê rê nexweş bû. Yanî tu wê çayê genç bû, ciwan bû. Yanî Tê bîra te. Mela Mustafa. Ez pêşmerge bûm. Şêx Ahmed. Ez pêşmerge bûm. Rehmetê bî doktorekî mesîhî me hebû. Navî doktor Hîkmet bû. Xerçê Enkewa bû. Xizmetçî me mesûlê hindek heresa bû Selîm zanî navê Uzeyr bû. Ezîz e berê me dibeyne Uzeyr. Tege doktorê hat Înane Barzan. Înane Barzan lew cî çend rojeke em lêre mayn. Uzeyrê gote min tebî tu biçe tebadela cemaetê bikey. Ez lêre raçom û cemaetekim tige xwe bir. Piştî em çoyn, ez a nizan sê roj çar roj wezê Şêx Ahmedê zor têk çûbû. Întîsaliyan tige Iraqê kir, kopterek hatêre biryane Bexda. Em li Çonewê li mintiqa Baleketiyê cihekê bênê Bersîrîn. Çoynewê cî em mecmueka mirova bûn, çi trompêliş nebûn. Diyar bû trompêlek hat rasta zor bûn Ebeydullah. Navê Ebeydullah kurê Mela Mistefayê Mestirê. Rawesta gotî dê çi ken? Me ji gotî dê çîn û miqerin. Got wela xudanê wefat bûy Şêx Ehmed. Babê min ço herin bigenê. Hindek caş mirov aqlê mirov la evî dîte. Wela trompêlek hat siwar bûyn çoyne qesrê. Qesrê li mentiqa Balaketî. Li qesrê min gote şirîkêt xwe erê ma Ebeydullah çi gote me? Gotiyan welahî weye min gote za ez dê gerêm û dê û mela Mistefa raçin em got ji keyfa xwe ya. Wela du neferê dîş her du kişêt ma yek navê Husên e yek navê Eshed e. Gotiyan em îş dehîn. Cê bekîn girt hatîn û wicî cê lêgeştinê Ebeydullah birek hêrwetir. Çiyayê ke çiyayê Zoskî dibênê tevzê rawese ketîn hatîn li kewne gundê geştîne Mela Mistefayî. Yanî beyanî. Wextê eyb nebîn ez çi nenwêjê min geştîne wê Mela Mistefayî li ew gundekê me dola meriya bêne kewne gund. Hatîn. Îca xulase hatîne Barzan ew xudan wefat kirdibû. Belê. Destê we sax be, dest xweş mamo. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja li milê min î çep Mam Selîm Barzanî heye. Em dixwazin Mam Selîm jî şoreşa Seyda Mele Mustafa hema kurt jiyana wî û paşê şoreşa wî ji me re bêje. Mîkrofona Mam Selîm heye ji xwe. Bifermin mamo. Bismillah bi navê Xwedê. Selam bi heme şehîda yê te rizgarê xas. Selam ser heme şehîda bît. Ser Şêx Ehmedê Barzanî bît. Mela Mistefayê Barzanî bî. Îdrîsê Canemerg. Selam bi hemiya bîtin. Hûn jî bi xêr bên ser çav. Xwedê ji we razî be. Rehmet dê bavê we be. Hûn jî bi xêr hatine. Xwedê ji we razî be. Ez behs 61 ez. Belê, kerem. Ez ê tê do bi şoreşa Îlûnê. Çi cavê malê şer nebûye. Her Şêx Ebdulselam ê yekê û yê duyê û Şêx Mihemed û Şêx Ehmed heta dîta me çi ca şer nebûye, şer xas nebîne. Bes zulm qebîl nekiriye. Neçûne jêr dest. Êk dawa jî hey, du ne. Pêvey êk ya dîn e, edalet, êk ya qewmiyatê. Hedefê we, jiyana we ev miletê Kurd beşerî, ebdêt Xwedê ye, ummeta Mihemed Mistefa ye meşeqeke bî, azad bî. Bi dest qebîl nekirî bin destî. Heta vê saetê Mesûd Barzanî ku vê govê ew cêgirê Mela Mistefa ye, yê me hemiya ye, welî emrê me ye. Vê govê ew jêrdestiyê qebîl naket yê hemû Kurda. Îca ez neşêm hemî dirêj kem. Zor şoruş û zor serê tê Şêx Şêx Seîd şerê Agirî Qazî Mehmed, Şêx Mehmûd, Şêx Ebdulselam Xelîl heme hedefa we ev miletê Kurd rizgar bibî. Wekî ku Xwedê em day beşer ebdê tu ummeta Muhammed Mustafa. Me şeqê xwe divê. Çi cah şer xas nebîne ve zulm qebîl nekiriye. Mela Mistefayê Barzanî 58 ew bî Şêx Ehmed û Barzanî û gelek Kurd hepis kirin, nefî kirin, birine Bexda û Besra. Înqilaba Ebdulkerîm Qasimi Mela Mistefa hate ve 58. Hate ve Ji Yekîtiya Sovyet. Yekîtiya Sovyet. Belê. Ew bi miletî şeme ew hefs û ew ê nefî kir heme azad kir han neve. Heme salek pê neçû carek ku dest avête ve hikûmetê. Ferz kir. Teyara li gunda da Hizba Part, hizbeka siyasî ya Hizba Mela Mistefa ya danay, kadirê tu digirtin, meqer girtin, cerîda xebal Bexda kir, gele muhawele kir, weft hate, Şêx Ehmed zor dawa kir, Mela Mistefa zor dawa kir, Hizba Demokrat endamê tu zor dawa kir, me şer nevêt. Ferz kir. Mecbûr bi careka dî çi çi pêngavekî ji wekî birayê Bedir gote pêngavek tiştey bê Şêx Ehmedê Barzanî nedikir Mela Mistefa. Ew bi hingî Mela Mistefa mecbûr bû 61 ew bi hereka şoreşa Îlûnê dest pê kir. 61. Çûn bû ez bi xwe gî ji gedo bû. Ew çax hûn genç bûn tê de bûn. Belê, malîda min 43 61 dibîte 18 sal. 18 sal. Wê zemanê şint han û çûn û eşîret û gund serê ve nebûn. Hikûmeta misayter bû, eşaîrî hebûye, gele mişkîle hebû, hudûd, hudûdê dewleta bûn. Mela Mistefa Barzanî bi emrê Şêx Ehmed ew bi çûn bi Badîna diye mecmuekî Barzaniye û hindek Kurd gelek Kurdê dîş kir başûr e. Çûn bi Badîna wêrê qirar ew bi ku biçine Sûriyê. Wetûf elan kir. Bes ew elana we vê wekî û me diyar bû, bû me negot bû. Ew bû hindê bi ka milet çi helwe milet çi helwêst heye ya qewmî we pêş ka hazir in bo dîfaê zulmê bikin, xwe bikin. Ku çûye Badîna ev ji gelek ev Bedir bû, ev ev hevalên min em Heyedîn bû, ew jî hingî hat bû. Miletê hazir bû. E'lama hikûmeta Iraqê e'lam kir xirbovet xirab ku haşa ku Barzanî zû xirabî behs lê kir ku milete behs berê xwe da emelê wa. Îca bê çek hatin. Çike Mela Mistefa ku roja li welatê jêre dawî ku bi rê kefte xîtabey da. Got em diçîn. Em zulmê qebîl nakin. Em dê dîfa li miletê xwe kin. Bes yek tiliya tirî, tiliyeka tirî yî rezekê vekin ez qebîl nakim. Min hepis niye. Min çi ceza niye ku parem wî ceza bes ez qebîl nakim dê dê gulê xwe ke bedê. Ew xisûsiyetê wî gelek balkêş e. Bêmete. Min jî Ev xwendî. tewcîhate kirin û serxoleş dana. Carek wedî wa serxola tewcîhat dane pêşmerga. Îtaetê va serxoleyî dike. Tewcîhat danê. Xwedê fersend da rê keftîn. Bû rîbarê şîn derbas bû. Eşîreta rê kaniye. Li wê rê bîra min navê we ştê çar pênc kesek îltihaq kir hatin. Eşîreta nêrwe ya. Rastî însan tê heqê beze nekir. Doskî Selîmçê doskî şatin. Hemîd Hemîd hebî Hemîd Hemîd Bîrî Selîmçê Cemanî me evet bu neşê novet xira ew ketin bes eşîreta doskî jûriya. Bes nêrweya bira meznê tu îctimaî kir. Çike çi wekî îstişarê ne. Qerara xwe da pêk ve ku kes muaris nebît. Seriyeka quweseyare bê bû bû nehye bû sehedê de Tirkê. Çûn wêre ne ku bi kuştin ew şelan de sîlah hingî sîlah nebû. Sîlah yek tevayî zorê bû. Ew şela din azad kirin û pêhtiram hatin eşîreta nêroya şêmeta 200 kes 150 kes iltihaq Mela Mustafa kir pêşvegê tu kir. Wêrê rîbarê hey rîbarê gel ya dibêjinê yê reşava bilbil pira bilbil çelê tê texwarê. Ew hudûdê nêrweya û berwariya. Daxilî nav berwariya bî. Wêrêş quweta ku hikûmetê digihe her day mirovê xirab Lehya kanî masê bû. Teng kir. Wekî gote her gundê çi tu çûyêş dîatek tu elameke tu dijmina kir bû. Paşta te ku tê digeştin. Heta zanê edalet edalet û heqiye û. Bo rizgarkirina miletê Kurd e. Destecemî hatin lê taxt kir. Û vê jî bîr neke. Min bi xwe gul mera Mustafa gul. Em dikir ew jinan nebûn got pêjî jin. Ew xişka nane pêjî. Ew birayê nane bûn gotî te çiyay ew ji pêşmerge ye. Wekî hin got. Çike heta 65 64 çi mixer nebûn milet miletê Kurd nanê day. Heme şey miletî kirin. Cevap da wê hikûmetê ew Karîmasê ew ew hinek xayînî ceza bûn. Em bêje coş. Nehye bû. Gote em dê çin dê derbas bîn dê xaric bîn rêka me negirin. Rêka me negirin em dê em rê dê çin. Rê girt her tayn kir tayn kir Dibakê me rastê emir kir wek bîra min tête vez diye do çike diye û xwe bû. Hine orte Emer Axayê Xwedê Efikeyê Dolomerî Îsê Siyarê Xwedê her du şehîd in. Gote here rêkê me veke bes nekujin. Dû neçin. Bes rêkê me vekin. Ew biş ew kirin rê vekin em derbas dîsa carek got rê li me girte vende nêweyî birîndar kirin. Em çû ser rêka xwe ya dûr û dirêj e ta çû ye cayê spî. Cayê spî te zane Zaxo geliyê Zaxo bi dûr. A li wê rê ew leşker heme tewzî bir sew çû wê deştê. Ew ê deştê şengî min dîtin û ke min nedîte şikeft lê bûn se deştê şikeft. Hikûmeta Iraqê heme quweta xwe teqedim kir. Mela Mistefa bi xwe gundekê bîne cûm cehanê. Rojhelatê geliyê spiyê Zaxo. Hikûmetê teqedim kir Xwedê ferset da û şikandin. Şikestineke wet û heta se ca da qêr bê metel zarbeka mezin lê da. Piştê yî îctimaê kir gundekê li hêvey cûm cehanê bêrê boviyo. İctimaê li wêrê kir. Hingî 60 heftê ew Barzaniyet ku çû Rûsyayê 60 heftê hat bû. Carek dî hat nebe. İctimaê diyewa kir. Çünkü ew bi emir bû. İctimaê diye kir bîra min têtin Elî Xelîl, Elî Xelîl Xûşevî. Bîte pismamê min. Ew ixtirah kir gote Mela Mistefayê gote em hesna ke biçe Sûriyê. Sûriyê. Ku Elî we gotê ev ê dîş hemiyet piştgîrî teyda wî kir. Ew ji qebûl kir. Çike Mela Mistefa daimen raya qebûl kir. Yani istişaret kir. Daimen ev ez belê qebûl kir. Gotê çi bike gotê ku têkî piriye Tirko çelê. Hikûmetin ew iş bu Kurdakî ferqiye heqê Kurda ew bes ferqayê dewlet û mesalahin. Îkrar te çelê Tirkoyê ki şero te Sûriyê wê rêzî hate ve nêzî bû. Qebûl kir got em dê qebûl kir ku bêne Tirko. Wekî sala 32 ku Şeyh Abdüselam çû. Hingî da zivirî bû bey bû hidûd bû la berwaja biye payî zistan. Geliyê zawîte Rê li me girt hikûmeta Iraqê. Yê meşhûr e li tarîxê ev bira şîgî şêr tê de bû. Yê şehîdî jî bûye deylê. Mirovê yê şehîdî jî bûye birîndar bû. Rê quweteka zor hikûmeta Iraqê na gelê zor. Yani ji bo hûn derbas nebin. Derbas nebin. Belê. Xwedê ferset da şikandin şikestineka bê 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 ewêdî li girinê, li êxsîgê, li kuştê, sîlahekê zor kevte dest da. Sersikî girt Hikûmetê do bigirt. Wêrê ku ew şer çêbê Xwedê ferset da yê cûm cehanê Xwedê ferset da yê gel yê zawî te. Ebdülkerîm Qasime wefde kirar Hasan Abud. Wefd kirar bû. Hate ser sinkê çi kir Ebdülkerîm Qasime? Cek nîşan kir ku li wêrê îctimaê bike teyare lê dan. Mela Mustafa ji Xwedê kerem kir bû. Cîgorî. Cîgorî. Zîrek zana. Wextê cîgorî teyara lê de gote Hesen Ebûd Hesen Ebûd mirovekî baş bû. İnsan bû. Ew bû. Gote tu berê xwe dê min ez dijmin im. Bes tu wef da wî. Teyara tu bîne ku min û te pey ve bikujî. Wêrê piştî jî gote Hesen Ebûd de sevê xemge. Evo kiriş xemiye. Em het me şer nevê, dê çeve me şer nevê, me sulh divê. Carek jî ew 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 bê bê xwedêya kir Ebdîkerîm e. Carek jî eynî Mela Mustafa şer neviyaye. Gote Hesen Ebûdê dê çeve me şer nevê. Me divê te şer nebîtin. Miletê Iraqê çi Ereb, çi Kurd her her însanek neyne kuştin. Hesen Ebû çû ve wê zistanê bûye payîz. Em çûye çiyayê me tîne te dîtiye. Çûye nav eşîreta Berwayê, se hezîrê Tirk. Ew leşkir xir kefte çiyayê me tîne û tewzî bê seg û dêt Berwayê nan milet da. Ya miletê Kurd kire kes nekiriye. Heqê xwe ye ji miletê berê ew xwişka nabû te tewzîh kirin pêşvege se gunda û îmkaniyetên mala. Şîva te bi dete te. Dorê û pêşmerge ji bo spêdê nîv ro hazir ket. Biçûkê xwe pişta xwe biket wê befirê bîhtira befir. Debî spêdê bi çile derbe teyara. 73 gunde berwarî. Cavî da Tirko em em dê şerikey. Eger em mecbûr bîn dê eke mecbûr. Heta biharê wê rezaletê û milete û wa biçûka û milete biçik ne yê qetandin. İşte lêre da pitir çîren sebewza. Ev ew berwarî eşîreta berwarî. İşte eşîreta Sindiya, Gulya, Doskî Jêrî, Bizûrî Jêrî, Berwarî Jêrî, bêmete Zêbarî. Ew eşîret wa badîna dest dest bê çek iltihaq kir. Biharê îctimaa ku dikin. Yanî keda hemû ya divî şoreşa karê Kurd de keda hemû ya heye. Belê. Careka dî biharê îctimaa kir. Ew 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 ku ça Rusya diye emir îctimaa kir diye serqûla hem em bê serqûla jî gotê serqûla. Belê. Îctimaa kir ku dê çikeyn ew bê qerar da. Qerar da. Bavê me Esad Xoşevê ku li Badîna mêrî serperestiya menteqa Badîna. Şehîd Îsa Siyar hena te Zaxo, Elî Xelî Xwedê Efîke hena te menteqa Duhûkê Amerê Zêwêrê. Hiso Mêrxan Xwedê Efîke Şêxa û Akirê. Ew ji qerar da ya bîra em tiştê nanivîsî. Mecmuekî hingî Amerkî ez diçime bû Sora. Hingî ji hîzb da ji bîreke zora bi quwet bi hîzba part. Ew ew endamê hîzbê di nav hikûmetê de gelek li me muxlis in. Çunke em çay bi destê welat geşte be hikûmet. Belê kî gava îzbat bi bar sewa da îdam kir. Îdam. Hîzbeka bi quwet dewrekê zorê baş hîzbê dîte. Hîzba part. Ya miletê Kurd am. Ew bi Mela Mistefa em hatî biye şerê hatîne berwarî jêrê û mizûrî jêrê û ew azad bûn. Şerê çêbû hikûmetê li Birîfka. Wêrê Mehmet Emînê Mîrxana birîndar bû. Ev e tişke tişteke li mirê bû. Birîndar bû, dixtor nebû. Dixtor nebû. İlacış nebû birîna wê ya bi bavê Mihyedîn. Teybî çehîdî hikûmeta Iraq afiyayî dabû. Bi wasite hîzbê û mirovê baş wekî nabêjin teslîm kir ve çi çare nebû. Bire Mûsil. Îlaca wê kir vêre dijmina, xayîna Xwedê gep ket şehîd kir. Piştî tedawiyê şehîd kirin. Xweda rehma xwe lê bike înşallah. Îsa şehîd kir. Îsa Yani ew birîndar şehîd kir. Şehîd kir piştî çêve bit otelê de xestê de. Ev gedo bî ew xwarzekî û gedo be baş be ew şehîd nebî. Îsayê Abdullahê Kirkemoyê şehîd bû. Birayê Reşîdî Sûmerî şehîd bû. Ferzinde yê Gergî şehîd bû. Ji ew bi em derbas bîr xazirê hatîn bû nehya dînar tew vê dûra bêxmê ev ev ku tu tê re hatî. Ku tu hate bîrotenayê destê çepê ew leşkir şef hostaya Mela Mistefayê Xwedê fersend dayê û ew muxlisê ew milete em hatine ser rîbarê wê rê bi kelekek du duyê derbas bê. Me xwe li vi çayê dayê çayê bira dost e. Çayê bira dost. Li wê rê di sê roja milete nanê înay. Wê rê emir da hereke wê hemî tertîb û rêxistin tu dê pêş çi dê vel vê taniştê çi ev vê ew bela hemî bi hesab û kîtab. Em çûn serê bere ku elasa dê daxilî menteqa balakotî bîn. Menteqa balakotî. Wê rê se hindek xwedê gîra helbîn. Birovê xirab. İnşallah Xwedê hem ya islah ket. Şer çêbê em aşkira bû. Aşkira bû. Ew bû menteqa balakotîş ew hindî Yani gundiya şer kir Ne gundiya ne. Caşa. Caşa baş. Belê. Belê. Ew merkezê ciyet şertay bêne çi evet نقطه بله قرقولم نزدیک صد و چه شرطا به چون مخفره که خو آسه کرد رایته چون ارته دو. Wêrê xwe asê kir hêgî ji ev RPG û sîlahê îro tiveng bû. 30 û tiştê rojê xwe asê kir. Hikûmeta Iraqê jî îtisal hebin diye. Ew welasekî vê bû. Gote xwe te çend hikûmeta Iraqê wi zemanê heme quweta xwe îna diyar e ku gene rizgar ker. Ew gote xwe teslîm neke. Diyarbakir çi çare nema eway kûlî nûkeş ew cê moy. Heta niş qişlê yekemê gûmirkê xwe yekî çikel wêrê kûlî çûle mir qişlê gaz kire gote em be biçûk û zarok û wekî nomên me nevên ku bikujî. Teslîm bibin ne xwedê peqînî. Ew bi teslîm bî 100 tiştekî zor bî 100 tiştekî qet'e sîlah û ew teslîm bin izin dan û heme xirve. Heme çû bîne 100 tiştek. Teslîm bî ew bi ew menteqeş azad bî. Azad. Mamo ama kurt bêjî ez ê mîkrofonê dirêjî ma Mihîdîn Dest pê xelas ke. Xelas ke xelas ke bêjî xelas. Got hizba xwe bes tu hende mirov neyne ji bîkirin Mehmûd Kawanî. Belê. Mehmûd Kawanî ca gelek wekî Mehmûd Kawanî. Dewletserê muxlis da û va mêr çaka. Tu wextê da Mehmûd Kawanî ku em 61 çû dizî ve. Qaçaxê hatinê Mela Mistefayê tewcî hatê dayê. Kaxezên nivîsî bû. Ebas Axayê Serkepkî, Şêx Hisênê Boskînî, Enwer Bekê Bêtwateyî, Eshedê Fetahengî hemû diye hikûmetê de hikûmetê de hemû tewcîhat danê. Ji wextê ku em daxilî Balakot em daxilî Balakotê bi hikûmetê teqedum kire mîre şey nebî ne evî dîbî nebî nebî lûke ziyaretê wê geliyê Bêrsidî. Wextê quweta Ebas Axayê wa hate tesaduf neştarazê şer bû. Nebî şehîd kir lûke ziyaretê wê. Ji lêre da muxteser vebirî. Milet her çar parçe. Ez şahidim, Xwedê şahid e. Hemû şahid in. Her her ev şoreşa Mela Mistefa ya seraserî bûye. Ya Kurdistana mezin. Ne Kurdistana Başûr. Kurdistana Bakur hemû quweta xwe, hemû har û harûkariyê xwe ya Rojhelatê eynî çişt hemû quweta xwe ya Sûriyê eynî pêşmerge, îmkaniyet, harûkarî, derman. Çike hingî derman nebûn, doktor bû şeşkeftekê de bû doktor hene xwedê ev fanîle çişti bû bû birîdara. Hingî her çar parça şoreşa Eylûnê ya seraserî her çar parça Kurdistana mezin bûye. Serbûniyek jî Heme êk. Belê. Êk. Belê. Bibete eve ya diş du du tişt mirin bû. Êkê besa du tişta ku çê xwe bideynî. Sê ne êk Qur'an em bi sirmanî. Ya diş Ehmedê Xane û Mesûd Barzanî berê du roja xîtaba wa ku çê xwe bidenê. Heçî însan bît, Kurd bît bes e. Ya berî du roja Mesûd Barzanî axifte, xîtabey day, tewcîhey da miletê Kurd. Yekîş Ehmedê Xane berî 300 sal e. Kafiye bes e. İnşallah Xwedê heme şehîda efî ket. İnşallah Xwedê ve miletê nacih ket. Mesûd Barzanî ge hevalê tu. İnşallah ew ê başiş nebît, ew ê başiş nebî Xwedê islah ket. Bes bî bi xatira Xwedê bes bî şermê xwîna baş şehîda bike. Başe ew şikefta şikefta ya menteqa Şêx Hesûn Mîrxan lingê Amirê Zêrê bû. Xwedê efî. Biçûk û jin şêst keşkeftê de sûtin. 68 nefer. Helebce heta sed sal dî berê wayê nexweş e, dara wan nexweş e. Balîsanê, Badîna. Bê me te çi nema diye emîş beste bi xatira Xwedê xwe zivirîne ve destê xwe pavê yê ku ez dawa li heme mezlet Kurda dikem. Heme siyaset Kurda dikem. Bi xatira xwîna va şehîda bes ey ku tu bigir. Da ev milete rizgar bî vê zulmê emîş beşerî însanî meş heqekê hey. İnşallah cihat İnşallah, inşallah. Mamo zimanê we re quwet bi rastî yanî gelek derd û kul û keder û rojê teng we derbas kiriye. Xwezî wext heba me tev wana li we guhdar kiriba. Çunkî hûn bi Mela Mistefa Barzanî re zîndî we pê re hevaltî kiriye, cepha de we şer kiriye. Yanî hûn rêhevalê wî ne. Bi rastî jî xwezî wext heba ev tiştê di serê we derbas bûye hemû me me têxistana qeyda. Lêre em pişêman nîne. Na na inşallah. Bu ya bu ya pişiman. We rêk baş vekiriye. Na em pişimanî ne. Bi egîtî we jiyana xwe berdewam. Em dawayekê dikin ya miletê Kurd mezdên me em peyrewê wanîn. Ev milete rizgar bibî. Belê. Wekî heme milet. Yani ew jî mafî bivo ke cîranê wekî heme milet bijî. Tişkî zêdetir naxwaz. Çi bijî. Yani tiştê dibêje Ereba û Farisa û Turka rey be rey merî. Heke heke dibêje heke heke navê İslametê biçîne û Încîlê û Tewratê biçîne kerem kin bixwînin ebdê Xwedê yê heqê dano. Bu hem insanekî. Heke biçîne demokratiyê û hiqûqê wekî navê hiqûqê insan em ji qewmî 50 milyonî beş heqê bijî. Rica rica hey cara ku dî tifaq. Yê girtin. İnşallah. Tiştê gelek bala min kişand we got her çar dewleta di wê hengamê de êrîş dikir bes bi alîkariya xwe da Mela Mistefa û hevalê xwe ew êrîş derbas kirin. Ev hat bîra min. Ustad Bediüzzaman Saîdê Nûrsî dibêje. Ustad dibêje dibêje qewet Qewet ne li cem pirbûnê ye. Qewet li cem heqiyê ye. Ku merev heqlî be, merev xurt e. Merev ne heqlî be, merev qels e. Ji ber ku dozek heq dikir Seyda, qewet jî li cem wî bû. Digel jimara wî hindik bû, qewet jî li cem wî bû. Bi rastî ev heqîqetek e. Ji bo hemî kesî li cîhanê heqîqetek e. Qewet daim li cem heqiyê ye. Yek heqlî be, qewetlî ye jî. Temaşevanê nêja bi rastî sohbeta Mam Selîm Barzanî gelek xweş e. Çunkî rêhevalê Mela Mistefa Barzanî ye yê merhûm gelek derbo meseleyî wî balkêş şiyane. Bes mêvanê bernama me hinekî di hene Mam Muhyettîn kurê şehîdekî ye ji xwe Mam Selîm behsa şehadeta bavî bi xayîntî piştî birîndar bû û tedawî bû. Li li otêlê bi xayîntî wî şehîd kirine, behsa wê kir kurê şehîdek ye li ba me ye. Em ê mîkrofonê dirêjî wî bikin. Hûn bi xêr hatine bernama me. Mala we ava be we deriyê gund ji me re vekir. Xweda ji we razî be. Ji xwe rehmetiyê bavê we jî Mam Selîm behs kir got şehîd bûye, bi îxanet şehîd kirine. Hema behsa şoreşa wan, behsa jiyana wan Tiştê hûn zanin hema şixulê 5 deqa dema me hindik maye kerem bikin. Mîkrofonê hebkî awa nêzîk be. Xwedê û mezin û dilova xêr hatina Xwedê ji we razî be, rehmet lê bavê we be. Xêr hatin ser çawa. Xwedê ji we razî be. Şoreş şam behsê şoreşa mezin Eylûlê Selîmî gelek behs kir. Belê hinde dûr û dirêj e Pemnû Selîmî ji temam nabî. A hinde dirêj e ema dê hindek behsê Wekû şexsê Mela Mistefa kem yan dê behsê hindê kem ke ku şorişê ew Mela Mistefa ke li Rûsyê hate ve Ebdulkerîm ew zor qedir lê na Şêx Ehmed berda Mela Mistefayê nave qesra Reis Uzeray de li Bexdayê. Roja şê çît zor taxift Ebdulkerîm Qasim. Ê çît derve dibêjît berî sed sala Kurd nebûn. Wela wextê hat malum Mela Mistefayê gotê ke tu bo çew qisekê dê 2500 sal ji Kurd hey. E tu ku dê bê sed sal Kurd niye. Aciz bû malum e çawa tu dê bê Kurd niye. Mela Mistefa hat ve hewş jî Selîm ve hezkir şorişa Eylûlê dest pê kir. Pêza şorişa Eylûlê malum e gelek Mınasebatê Tey Selîmê zor behs kir, di rast şeke. Malime dêlo tu behsê pa inqilaba Ebdülkerîm kim, lese Ebdülkerîm e. Ebu menasebata şoreş dest pê kir û Selîmê behs kir, min nevê tekrar keme ve. 63 inqilab û Ebdülkerîm li nav behsa inqilab kir. Hikûmeta Iraqê çi nemaye tecrûbe neke ke şorişa Eylûlê be çi newe têk de. Çi nemaye a çi na bendî fikirê nekir. Bi herê fikirê kir gotî dê hicûmî du ciya keyn mentîqa Barzan mentîqa Behdîna çunkî Barzanî bû ya cenabê Esed Xoşevî bû Elî bû Îsê Sware bû Maamane bû mentîqa Behdîna bû. û dê mentîqa Barzan hicûmî wêrê keyn Dê hinde malûme şoreş dê têk çî dê ku ew têk çûn Kurdistanê dê girîn a. Em li hevdiyanê bûn ewelî mentiqa Barzan. Wela hicûmê me kir Iraqê. Qederê çû mufawazat kir paşî hicûmê me kir. Çe malûme Iraqê teyarên Rûsyayê ên Tirka ên Sûriyê li me da. Li me da malûme barê hicûmê me kir baran hatin. Heta payîzê geştê ca adetê Mela Mistefaya bû ca her cî şer lê bû pe xwe hazir bû. Esker hate wêrê ji çomenik Mela Mistefa min got ez benî. Esker geşte hevdiyanê bû me ye em ji nuqsanên cephê ne hey. Got tîza hêve were da tu fêre şer ke. Ez jî fêre şer kirdim paşî got îja were rûnê dê tu fêre qiyade şkem dê hobê leşkir li batî min çunkî ew li pîrisi bû pe xwe li cephey. Lê Iraqê radê lo Barzan telay me hevdiyaniş radê lo mentiqa Barzan. Wala em şatîniş jê ra me min jê rave lo cemaatê min got emrê Mela Mistefay hoye. Barana buarê li me da barana payîzê bi qayme geşte Şêrwan 30 kîlometre Selîman 40 kîlometre mentiqa ba hevdiyanê heta wê. Qaidê wêrê mecbûr bû birqek lê dabê me geştîne Şêrwan belê nacîh nebûyn. Li be hindê çunkî sê sebeb hebûn sebebek bezistan wa milet pê niye. Sebeba duê cat xelas sebeba sê esker şerkete se mal û xêzanê pam heme hazir bûn çûnê Namizûriya. Got dê îlazeke siyasî vebîne. Hikûmetê fewrî muwafeqet kir xwe havête bin pê Şêx Ehmed. Were lo me tekbîrê çê bike. Wila Şêx Ehmedê gotê na me her ne derê me şola pengon niye. Mesela ev şerê tozorên kirayê tek şerê Elû Eylûlê da. Tebetê Mela Mistefaş li lay Mêrsa çêve kesî we nebû. Çiyayê german şehê hindavê dihokê Selîmî şarezaye eger bîrî bê esker hat tewêrê. Esker hat tewêrê çiyaye ho wela min dît hat erê got ka Mihemed Emîn Êş got wela ji got ez berê zêlêre gotî za were tekbîrê da bikeyn da hevşeve hicûm keynê. Mela Mistefayê bi tenge Hemed Emînê piyasê kir tekbîrya nekir. Gora her duka top li vêrê ketin, vêrê ketin, vêrê ketin, vêrê ketin yek li her duka xwe daneynawe. Mela Mistefayê ho bû. Min şerim kir xwe dayîn me. Malum tiştê ho zorê kir. Rast e. Şoreşa Eylûlê. Rast e. Hema wala sohbeta te gelek xweş e bes dema me hindik maye ez dixwazim hema çend kelîme Mam Şêx Umer Barzanî jî ji me re bêje em ê bernama xwe Xwedê ji we razî be em jî we pîroz dikin Xwedê ji we razî be. Kerem kin. Hûn jî hema pênc deqa baxivin em ê di heqê şoreşê de, di heqê mentîqa berzan de, heqê Xêratnê lingo dikim, xêr bên ser çavan, bi zehmeta kêşay. Zor zor xêr hatin ser çavê min. Willa bi wesfeta Mele Mistefay wekî ku ev me nayê kirinê çunku îhtîmal e em behrê qetrekê behs lê bite kirinê. Ev me nayê kirinê pênc deqa ne pênc deqa heke vi dar û berdeş hemû hizman bi pênasin terîfa wî bikin û çunku 75 sala wî serê xwe dar û bera kirdi bu xatira vi miletê Kurd. Bu xatira bu hindê ku em îş miletekî wekî miletê dinyayê ku zilm zilmeke bê heda lê hatiye kirinê hemû newekî zilma lê hatiye kirinê wi dîfaa kirde wê dest vê ewê kirde ku vi miletê Kurd bin vê zilmê bînî te derê. Bes miletê Kurd bi rastî bi rastî yanî ewa wi tênegeşt nezaniye heke setê deştê geşt bo vê gavê îhtîmala miletê Kurdî wekî miletê temû dinyayê mana geşt bone hedefê xwe. Yani hûn dibin ders dîroka xwe yê borî negirtine. Kes hinûkeke bête ew kirinê kesê wekî Mele Mistefayê qaîdê Kurda ez di pê hestim nik xwe dê bêm nebûne. Jiyanayî gelek balkêş e rast şoreşa wî. Şoreşa wer heme tişte ez vi tişte wesfetê Mele Mistefa da sê wesfet yek lê yani nisbeta exlaqe nisbeta rehmê nisbeta Miletê Kurd hemî ew nesihetê we hebû li pêşmerge heke biçine ciyekî biçine gundekî mana esker çîte derê şer bête kirinê heta mirîşkeka wan heta mana tiştekî wan destibû dirêj nekin heke zerar neda xelkê heke nanek hebû dan bû yanî dê xwe nekene nabî hîç enwanekî Kesekê miletê xwe, miletê Kurd, miletê Erebî jî her cihekê ku şer tê de bûbû hev çi ca hemû gavê nesihet li hemûyan dikir ku kes nête ecizkirinê, zilm kes nête kirinê. Însanek hindê bi edalet û rehim bû. Vê ca miletê Kurdî ji hewê ku tê geşti bîrê min vi serê Akrê lêre şer bû. Yanî ev qewmê me lêre jin di hestîtin dexre. Do înî hêştoyê ku ew nebû do kutî tin dore do vekutî do lê înî tin kete non di sor do hêrî tin do bo pêşmerge nêrî tu çunku mihewbet ge Mele Mistefa ge mirovê tu hebû çunku însanekê bi edalet û tê ew ê tê gevî ku bû miletê dikir hemû jiyana xwe bû miletê xwe seref kir. Terîfa Mele Mistefayê bi rastî bi rastî nebime kes nayê kirinê. Çunku mirovê we nebûne. Heme wesfetekî. Nisbeta çi ca îrada we teslîme dijmini nedibû. Şikestnê çi ca bo ê umêd nedibû. Serketinê ji çi ca wekî xelkê dî ew nedibû. Heme nesihetê we hebû heke serkevin xirûr nebin. Hindiyên ku pê çi bî heke şikênî ji îradan ku neşkê dê înşallah Xwedê dê fersedê de dê hest nebe. Yanî ku dinya jî xwe çi sîlah û tişt nebû sûzenî bû can bêzar bû heke wextê ku şer tate kirinê Rebîek sond bû mana oxde du hebûn hindek bazûkeş hebûn bo Mihyedîn û Selîm hewî zanin hew xenîmet hatine girtinê Mana hêdî hêdî şer bo tote kirdê zêdetir ne xwe çi dest do nebû. Fîşek nebû. Di emirke fîş bête pêşmerga engo bizanin heke eng nebînin ku dijmin hicûm engo diketin. Qesta fîşeka xesarneke çi ku me nîne. Vica wesfeta Mele Mistefa bi rastî me Yanî şert nî zor zehmet de ev mucadele. Min hindî ku dît û hindî ku min hay lê bû çi qaîdê tûkî Mele Mistefayî nebûne. Mamoste zor zor spas Xweda ji we razî be bi rastî dema me qediya sohbeta we xweş bû bes dema bernama me qediya Xweda ji we razî be Xwedê ji we razî be Xwedê ji we razî be Xwedê ji we razî Temaşevanên hêja em li Herêma Kurdistan li mentîqa Barzan li gundê Barzan in di derheqê şoreşa Mela Mustafa Barzanî de rêhevalê wî yê zîndî pê re hevaltî kirine û di cepha de cephe bi cephe bi şer kirine, agahînê derbo meselene yê balkêş jiyana wî pêşkêş kirin. Sohbetek xweş û geş bû bes dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi dawî bû. Ji gundê Berzan careke din Em pîrozbahiyê xwe pêşkêşî hemû mentîqa Berzan û û temaşevanê ku li ser şaşa, li ser ekrana me temaşe dikin, em pêşkêşî hemû ya dikin. Em hatin dawiya bernama xwe. Heta hevgihîştina bernamakî dê tengî û taliyê nebînin. Emanetî xwe dabin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.